Dem baş temaşavan heja edi her hafta emi bi meyvane ku mijareke lehemberi webin. Vê heftê em ê mijara Konyayê bikin rojeva xwe wekî mizanin do li Konyayê li dijî malbata Kurd êrişek pêk hatibû. Di êrişê de ji malbata Kurd heft kesan jiyana xweşdesta bûn. Heft kes hatibûn qetilkirin. Vê heftê hevalê me rojnameger Birêz Zekî Erdem bi me re ye. Car caran ez car caran hevalê me Zekî Erdem em ê mijara niqaş bikin. Birêz Zekî Erdem niha mijara do bu rojava hemû Tirkiye em karin ser vê mijarê çi bêjin? Yani her hafte her meh mijarên bi rengî derdkirin hûn ji bona vê komkujiyê çi difikirin? Niha demek dirêj ji xwe pêvajoya gelek dirêj e li ser Kurda bernameyeka qirkirinê heye û ev bername bi hemû awaya tê birêvebirin û biyerên bi vî awayî yê ku wekî medya Tirk û desthilatdariya Tirk didin nîşandan newsa ye di bingeha xwe de û esasê xwe de pêvajoyeka qirkirinê ye. Ev pêvajoyên qirkirinê jî hem bi fîzikî hem bi çandî û hem jî li ser ziman wekî asîmîlasyonê dimeşin. Lê komkujiya duhiya li Konyayê hatî kirin dibi ku Kurd û dinya xistin nafa înfalekê de bes êdî divê Kurd jî baş zanibin û pê bihesin û baş fêr bibin ku li hemberî qirkirinê bi vî awayî divê xwe birêxistin bikin. Niha mijarek din mesela mehek berê jî li İzmîrê dîsa bi hema rengî li avaya HDP êriş çêbû. Di êrişa avaya HDP de Deniz Poyraz qetil kirin. Berî wê jî çapemenî nekir rojava xwe jî çapemeniya hikûmeta AKP MHP. Dîsa wezîran serokvezîr û serokkomara ji tu daxuyanî da. Niha em dibînin ku Wezîrê Karê Hundir dibêje wekî mesela navbera du malbata de ya jî ne mesela Kurd û Tirk. Yani her tim çapemenî dema ku tê hesabê wan dikin rojev, dema ku nayê hesabê wan jî nakin rojev ya jî li gorî xwe berova jî dikin rojev. Dîsa yani demek dirêj ev mijar di rojevê de ye. Li gel ku parêzaran jî hişyarî kiriye, dîsa parêzvanê mafê mirovan jî hişyarî kiriye. Tu heta niha deng ji hikûmetê nehatiye. Darazê jî ew kesana girtin dîsa serbest berdan. Piştî ku hatin berdan qetil kirin. Desthilatdariya AKP û MHP desthilatdariyek faşîst e, desthilatdariyek ya şer e, hikûmeta şer e û ev şer li ser Kurda tê kirin û her roj hemabêje her dem gav û saet Kurda wekî dijmin nîşan didin û dest nîşan dikin û hiş û zihniyeta civaka xwe ya nijadperest bi tirkîtiyê mezin kirin û xwedî kirine û li Kurda sor dikin. Yani wekî dibêjin Kurdek bedelî nizam çend Tirkaye, Tirkek bedelî çend Kurdaye. Ya jî bedelî cîhanê ye. Ew fikir û felsefa ku her Tirkek leşker tê dinê, wekî leşker tê dinê berdewam e û vêya her roj jî bi axaftinên xwe, bi daxuyaniyên xwe, bi êrişên xwe çi bi devikî û çi wekî fîzîkî ji xwe dixin çavê civaka xwe de. Bi vî awayî jî dixwazin bi awayekî wekî peyman û hevpeymaniya tirkîtiyê geş û gur bikin. Di encama vê de jî kesekî xwe wekî nijadperest yan jî çend kes, şêst kes, pêncî kes ferq nake bi awayekî mekanîk bi refleksê tirkîtiyê wê tirkîtî tune bibe û hikûmet wisa dibêje, desthilatdarî wisa dibêje, Erdogan Bahçeli wisa dibêje wê çaxê ji xwe re wekî wezîfe dibîne Kurdekî an jî ji qewmiyetekî din bikuje. Ev xetereyek gelek mezin e di şerê cîhana sêyemîn de êdî hat kîja astê bi ser neketiye têk çûye li Libyayê li Qarabaxê nizanim li kê derê polîtîkayên newên Osmanlî tev têk çûn. Dîsa aliyê din jî yani milli devletê, milli hikûmetê heye aliyê din jî milli hêzên muxalîf jî henin. Yani Kurd çi qasî xwe birêxistin dike dîsa hêzên demokratîk, parêzvanên mafê mirovan, dîsa partiyên muxalîf
لدیجی وان ایریشان چقدر خوب ریختن که انجام بده ایرو ایریش لدیجی مالبات که چید بد سبیل لدیجی مالبات که نچید بد و نوکی مالباتی وکی فراست یعنی مروف کار بگذار دست جبرکو یعنی گلک پسیکولوژ سوسیولوژ yani جواناس و دروناس جید بیشن دبیجن وانا کسی که ایریش کن هنی که هزا خو جهم هم بردگرن تمام لالی کی دادگه برسوجان جزانا که الالیه دیجی هزا کو دبه مقدور آنجی راسی ایریشانتن لهمبر و برتک خورد نشاناده دوی ام باش و فهم بکن خوازم تجی بنرخینی دوی ام و باش فهم بکن چاپمنیا و دارازا و پلیسین و امنیت لشکر بردفکن حکومتی بردفکن دستداری پارتین و ین سیاسی بگشتی دنوا هف پیمانه کردن نوا پیمانه کردن او پیمان جی پیمانه ترکیه و پیمان لسر کرده دادن فرض کردن آنجی سر دمن بر لسر رومان ارمنان علویان دادن فرض کردن و براستی جی دخوازن قربکن و دم مرد کار بچه پلان که استراتژیک یعنی استراتژیک و ارگانیزه demek direjte plan kirin, demek direjte organize kirin و demek direji rexsim kirnavi te kirin. Yani ha وەکی تەنێ بێژن چەند ماڵبات چوونە ئێریشکردن نینە دەمەک درێژ ئەو ماڵبات هاتنن پەروەردەکردن پسیکۆلۆژیان گۆڕی هاتی ئامادەکردن دبستانên Tirka de di perwerdeyê de pergala perwerdeyê de çi heye dijminatiya Kurdîtiyê heye dijminatiya Alewîtî heye dijminatiya êdin hene ya Ermena hene dijminatiya rengên dîtir wekî perwerde didin zarokê xwe wisa mezin dikin dibistanên Tirka wekî dibistanên dayreya şerê taybet e divê mirov vê rastiyê wisa pênase bike û bibîne wekî bernameyekê dema êrişa jî çê dibe organîzekirî ye pêwîst nake tu herî yekî erkdar bikî bêje here Kurdekî bikujî pêwîstî vê nakî ji ber ku fikr û zihniyet dayê wa kesa dayê wî kesî yani ji zarokantiyê heta ku mezin dibe her tim bu feraseta ku ên din her tim dijminin ên din her tim nebaşin em her tim serderstin em her tim jîr û zanenin em her tim karin birêve bibin ê dinê nikarin xwe birêve bibin ew feraset ji xwe zaten her tim tê pêşxistin li aliyê dinê jî yani di çanda dewletbûyînê de di çanda serdestbûyînê iqtidarbûyînê de ez çawa karim ê din beeşiqînim ji bona ku ez ê dinê beeşiqînim dibe ez wê bêvîn bihêlim ez wî bêrexsin bihêlim ez wî bê dîsa hişmendiyekî demokratîk bihêlim ya jî bê zanebûn bihêlim her tim bila nefikire her tim bila xwe birêxistinekê her tim bila parastina xwe çênekê çawa îro ku em li êrişên dunyayê jî dinarin mînakayê vê rengî mirov kar şove bike fikr û çavê Kurda vebiye Kurd êdî koletiya li ser xwe li ser bedena xwe axa xwe warê xwe cih û dezgehên xwe qebûl nake tirkîtiya îro ya em baz dikin ya nijadperest bi hemû awayên xwe nijadperest tenê nijada xwe dixwazin bilind bikin ser nijadên dîtir dixwazin çi bikin Kurda dîsa wekî kole bihêlin yani hûn koleyê me ne hûn hinekî çavê we vedibe hinekî hûn zana dibin ûn kêrî xwe tên na li zora wa diçe Kurdê azad Kurdê ku bûyê xwe û heyîn û hebûna xwe diparêze bi awayekî jî xwe birêxistin dike li zora wa diçe dibêje na divê ûn bindestê me bin koleyê me bûn û 100 sal 200 sal koleyê me bûn divê ev xet dewam bike ji berekî ez jî dixwazim vê bipirsim yanî ez mereq jî dikim erê bûyer tên kirin komkujî ser Kurda tên kirin 100 salên dawî hema bêje dîroka Kurda teje bûyer û komkujî û qirkirinin perçe perçe bêjî divê Kurd çi bikin Kurd tego zanebûn hişyar bûnin birasî jî yani di 40 salê dawî de Kurd ji ber ku êdî dîrokê dixwînin di dîrokê de ew dikişan merheleyê derbas bûnin kê çi anî serê wan çiqas komkujî bi serê wan hatiye çend serhildan çêkirinin encam ew serhildan çiqas bi encam bûnin çima bi encam nebûnin evana teva êdî dixwînin ji bonayê dibe hinekî zêdetir xwe birêxistin bikin yani ew zanebûn û potansiyela Kurdan jî heye hem li Ewropa hem li Kurdistanê hem li çar aliyên cîhanê tenê bes karibin xwe birêxistin bikin ji ber ku
میناکا ایریشا کونیای بجبر برخصم بوینا ویکی چاوا کو ایریشک چه بو هنك قالك كرد ريو ريبازي خبر خصنك نظام بنشي وفيات شاوهين ببن يعني بنا دفي هيام دجي ادی رخصنی کردان جن یعنی پیشنگین کردان هن پارتین کردان هن سازین سیویل انجواکیین پارت کردان هن وانا سری دبی خبر رخصن بکن چه خبر رخصن بکن یعنی gerek هن تشتمی خطن سور هبن کو ایری شکل دیجی ناسنامه مل دیجی شاندامه دیجی نرخمی نتوی پیکات دبی ام همو بیکو ام کاس چی بکن شو ام هرتم ایریشار روبرو دمینن لامبری وان ایریشان دبی رفلکس ما زو پیش بکن ام بلس خو بگین هف دا کم کولانان لدیجی وان ایریشان بیشم بسه yani tane em hemû sazî bencem hev û derkem kolanan bimeşin em bêjin van êrîşana xwastin bes yani hewcana ku em êrîşî cihekî bikin an jî li cihekî bidin bişkîn hûr bikin em derkem kolanan bi girseyî bi hezaran bi 10,000 îro bi milyonan Kurd hene li her bajaran dema ku êrişek li cihekî çêbû ne tenê li Konya li İzmirê jî li İstanbulê jî li Ankara'yê jî li Amedê jî çok az Kurd hem xwe bigin hev derkem kolanan û bimeşin her ber meclisê her ber walitiye her ber kaymakamiyê بیشتر که وان ایران نخواستن. دانجام می‌ده وانا پشتوان دولت هست، پشتوان پلیس و عسکر هست که بر پرسیار به هر بروان دارن بگرسی داخلیانی بدن. بیشتر وان ایران نخواستن. کردی یعنی ترکیه بیزانه بکوای مثلا جدایی. شبانه‌ای بس رفلکس زو و الکلانا زو بر دنگی خوب بلند بکنه. بیشتر مو چهار سری بخور بینه. بس افجی هیه. ده نواجه کامده اف مینا که گلک زیده هنه. دبیجن وقتا پزک جکریه خو قد به گر پیو گردگره یان دخانقینی یان دخو یان دکوج ناد و کردجی وی که زانبن یعنی درسی درخن فردک بیج واک نابه یعنی دوی yani malbat be ferdek be civakê kiyawî heye bê civak bi tenasirê xwe nikare bijî wê ji faşîzmê re yan jî nijad perestare bibe qurbanî wê bigire yani wê bikuje yan jî wê bixeneqîne rêbaz jî balkêşin rêbazên qirkirinê mînakên ciyanê pirin belê hem dikujin hem jî dişewtînin ya divê êdî Kurd vê zanebûnê de bin vê bîrûbariyê de bin pêvajoya em têre derbas dibin divê bi rastî jî xwe gelek baş birêxistin bikin bi awayê fikrî û zihnî jî û bi awayê bedenî jî gewde jî wekî gewde jî divê xwe birêxistin bikin rê û rêbazê vê jî hene û alavê vê jî alavê vê yekê jî hene ji bo yekê mijara me ya herî girîng ya Kurda salên dawî bêparastina û ev rewaya xweparastin li her devera dunyayê û bi qanûna yasaya jî hatiye dest nîşankirin hatiye xêzkirin rewaya niha mesele tu li pisîkekê bidî wê xwe biparêz bêguman li hemû xwezayê de parastin şert e gul bê stirî nabe gul xwe bi stiriyên xwe diparêze بله شو zaten ما قلت بو هر هفته مشاركة مي خاش بكن يعني بورد كم تيرد كي يعني جبنا في مجاري تفهم كرن تيرد كي لي ام في بيجن وكي قلتنين داوي ام تكارن في بيجن كرد دفي دما ريشت سردهاتن لينشت سردهات تشدب نيتلكا وا تشدب بلا حجما وا مزنايا وا بچوكا تشدب بلا divê wisa xwe perîşan nebîne divê xwe bê destûleb nebîne yanî divê xwe bê parastin nebîne divê karibe ew jî destê xwe rake divê zû nebe qurbaniyên êrişên faşîstan yên nijadperestan û ji kûtê û çawetê û bilabê divê wekî dawî em vê bêjin Belê tabii em nabêjin bila Kurd êrişî derdorê jî bikin bes bila xwe biparêzin nehêl neheqîl wan bêkirin نهل الظلم لقوم بكرن دما كون حقيق ظلمك بعدالتك وهن كرنج بيبيكي قبول لكن وجبنا بيكيجي تشتين گردوني parasına گردوني چی gerek bina peş bixin divê Kurd vê pirsê xwe bikin çima ez têm kuştin belê çima me dikujin ya divê Kurd bêje na êdî ez divê nêm kuştin ez nêm kuştin yanî divê rê û rêbazê vê bibîne ji bilî vê bernameyek giştî ya Kurda pêwîst e lazim e çi
کوملین سیویل و چی سیاستا گشتی و پارتی و دزگه و چه دب بلابه دوید درباره ده برنامه گشتی هبه و یا کرداجی هبه یا هر فردکی مالکی وکی جواجی دوی هبه. بله. من مجرد خود داوی کنی رو. شخوا هر هفته من مجرد که پیش بری میوانی خوبن. بله تماشاوان هجا براسی پاراستن فرزه و کرد به ایدی پاراستن خو خورد بکن. لمبری وان ایرشانجی رفلکسی خو زیاده بکن. ام گشتن دویا برنامه خوی ایرو. جار حتی جارگنی من نباخیر خوشید.